Cem min wek mewhîbekî ye, wek tiştekî yanî ez gelekî ji şînkayî dixwe hejê dikim. Ji gula, ji dara, tiştê wilo. Fe ez cana jê gulna jê çolna derna dibînim ez tênim dikim elba de ez çênim ez îhtîmamê pê dikim. Fe gelekî ez hejê dikim ino çandiniya dara bê ya gula bê him bajarê min ho pê xweş dibe him ji bo tebîetê ji bo hewayê paqij dibe xaseten yanî cewê me havînî de dera de Gelekî germ e, gelekî wek cana jê cewekî sehrawî ye. Fe dema tu darekî diçênê siha wê bê, hewa wê bê fe cewê mintîqê giştî xweş dike. Şînkayî ez ne ino ji nuha ve pê ve girêdayî me. Yanî hê biçûkaniya min de ji mala bavê min wa erdê me pir in, tiştê wilo em dara diçênin, tişta diçênin fe em gelekî pê ve ez girêdayî me. Yanî axa welat e, gelekî ber min şîrîn e, gelekî ez jê hez dikim. Zehmetiyê wê carna jê yanî wek aliyê madî de hinekî çîk dibin yanî ji bo elbe ew dest min nakevin an carna jê gulna jê ez hejê dikim ez dixwazim inu bajarê min hebin nîne. Qedir îmkan ez dixwazim ez ji Elmanya telebe dikim, Swêsra telebe dikim, Holanda. Niha vê dê hinek exlebê me me digot gulê tolîb ew çênabin vê dê. Me anî tecrîbe me çêkirin û necihîn. Gulî gelekî him xweşik bûn. Fe ez dixwazim yanî belav bibe. Yanî her sazîk bê, her malek bê, her cihek bê yanî biçênin. Ji bo her gulekî, her derekî menzera him bajar jê xweş bê, him yanî fikra însan jî bêhna wî fereh dibe. Destpêkê yanî hime malbatî hebû yanî alîkarî hebû bes ekter jî ez şeceandim hevalê min ê kar de bûn ji bo ez ji wa jî elimîm. Ji bo siccad hene cem min giştî demeat tifil heye cem min giştî darê tu bixwazê heye heta darin jî heta yê fîkî ne. Wek evogado wa em niha tecrîba ser çê dikin ino em biçênin. Ji bo vê tiştê ez tevlî komîte erda bûm. Giştî yanî erda ve çêkirina û hemû hevalê me muhendis in. Him alîkariya wa min re heye, hevalê me jî yê tê de kar dikin. Hevalê him jin bin, him xort bin, muhendis bin. Yanî derman e, him semad, him tişta me fêr dikin yanî tê de. Yanî bêhna min jê gelekî fereh bê. Çiqa bêhna însan teng be, dema çandiniyê de çîk dike bêhna wî fereh dibe. Yanî him xaseten wexta dibînê ev tişta diçênê zêde dibe, mezin dibe. Wek zarokekî tibê miştûxal dibe, bêhna te tê de fereh dibe. Ino piştre tu dibînê încazek jê çêbû, tişteke xweş e. Ev axa em behsê dikin yanî ji bo çandiniyê wa ye zû zû cem dest me nakevê. Telebe dibin ji derve heta çîk dikin. Fe ev jî zehmetiyeke me heye. Fe em dihawilênin heta niha em axa bajêr pê çênin. Axa sor gelekî mef'ûlê yên ha baş de. Yanî yêdî hene ax hene xaseten yanî ew ji Ewropa wa da tên. Ev ax wek semadê nav de heye. Fe em vê dê bi dermana wa em dihawilênin û em çîk dikin. Ez dixwazim wek meştelekî çêbibe, giştî enwaê gula tê de hebe. Ez dixwazim yanî cihekî fereh hebe hemû giştî enwaê gula ez ji derve bênim. Tiştê cem me nebin jî em musaede hebe, alîkariyek hebe û em meştelekî çêbikin hemû snafa tê de çêbikin. Dawiyê de ez dixwazim her jinek, her sazîk be, her xaseten yanî belediyê me vî meşrûî ser bisekinin, dar werine çandin, rêya de bin, ciha de bin, ji bo bajar jî him xweş bibe, ji bo hewayê jî paqij bibe û him menzereke xweşik didê beled.